Sorfhezên ji serenserê Brezîlyayê kombûne ku li ser çemê Amazonê şemitîna ser avê an ku sorf bikin ku wek sorfa pororoka tê zanîn. Ev bûyera xwezayî dema ku heyva tijî yan heyva nû hebe pêk tê û rojê du caran dixewime. Dema ku pêlên okyanusê demkî berivajiya rêgeha çem diherike pêleke fireh û xurt diafirîne. Geriyanên sorfkirinê ya 25 li Çawes bajarokek li Grava Marajo ya li eyaleta Para li devê çemê Amazonê hate darxistin. Pororoka tizravê topê goranî da têt vateya wêranker, qêrîna mezin, divê hûn xwe biajin nava wê hawirdûrê û xwe bi xwezayê re bikin yek. Lê qet hizra dagirkirina wê nekin, ji ber ku nepêk hene. Ji ber hebûna zêde ya bermahiyên ku çem ji ber avên xwe berhev dike û ji ber hêza pêlan dibe ku pêkanîna sorfa pororoka pir xeter be. Pêdiviyê ku deryavan xwedî tecrübe bin ku nekevin nav ber avên qûmî û nekevin bin pêlên ku ber bi wan tên û bê tîmeke rizgarkirinê ya bi tecrübe pêl dikarin sorfhezan bo demeke dirêj bilivîne. Tevî xeteriyan hemî kesên ku li ser van pêlan dişemitin dibêjin ku ev tecrübeyeke bêhempa ye. Isso aqui é a onda mais longa do mundo, amigo. Ew pêla herî dirêj ya cîhanê ye. Divêt her yek surfhez vere o bibîne. Ew zilamê lêrek bû 3 deqîqeyan li ser pêlê ma. Dibe ku ez 10-15 deqîqeyan bimînim. Wateyeka cuda ya tê de heye. Divêt herkes wê hestê bijî. Sorfa pororoka li eyaleta Para mirateyeke çandî û giyanî lê heman pêl li eyaletên Amapá û Maranhão jî çêdibe. Da pororoca é patrimônio cultural e imaterial. Îro sorfa pororoka li eyaleta Para mirateyek çandî û giyanî ye û şikir ji Xwedê re ku ev dibe ahangeka mezin û alîkariya gelek malbatên li kêleka çemê Amazonê dike. Komela sorfkirinê ya pororoka ya Brezîlyayê armaş dike ku turizma sporê li van bajar û gundên piçûk ku nêzî cihê çêbûna pororokayê hîn baştir bike. Özlem Yasak, Dengê Amerika.